Laşê xwedan rondikan. Lêle dayikê tu ji min rabîne Mirov tu fîşeka min bixemîne Hogirê min çûne dîlanê. Desteka min daxistî nava perdê dilê min e lê. Ji xwe faşîzma dewleta Tirk em bê ne cara yekemîn e ku êrişên bi vî rengî pêk tîne. Ji xwe di dîroka xwe de nasnama gelê Kurd kirî hedef e. Di xewn û xeyalê wî de bi va êrişên han hovîtiya xwe dixwaze gelê Kurd qir bike. Lê dîsa em jê re dibin gelê Kurd wê her tim li ser piya be, wê her tim li ser niga be, wê tekoşîna xwe bilindtir bike. Zaten ji xwe dema hane ku her şehîdek li her çar parçeyên Kurdistanê şehîd dikeve û her wiha gelê Kurd bi hêz dibe, bi moral dibe. Me dî çawa di 2018 de êrişa ser Efrîn kir, êrişa ser Girê Spî kir û her wiha Serê Kaniyê. Lê hedef û armanca wî ew bû. Em di bin wê darê de jiyan dikine. Di bin siya wê darê de em jiyan dikine. Bi rastî jî tu bixwazî nexwazî dijminên dagirker di fikr û ramanê wî de bi her rengî êrişên xwe êrişî ser me dike lê em careke din dibêjin na. Ger ku tu dîroke dîbare bikî tê ber Lehiyên şehîdan herê dawiya emrê wî ye. Nav û paşnav, Ehmed Elî. Navê dayikê, Nadîle. Navê bav, Ezzet. Cihê ji dayikbûnê, gundê Şêran, Kobanê. Dîroka tevlîbûnê, Welatparêz. Dîrok û cihên şehadetê, hejdeh meha yek, 2023, Tirbespiyê. Tirka dawî ji jiyana me, ji bo pêkanîna azadî û wekheviyê û ji bo avakirina civaka demokrat û azad. Em vê wezîfeyê diyarî malbatê şehîd Rênas Rêbaz dikin.